Bi hatina cejna Newrozê re êdî gelê Kurd di amadekariyên pîrozkirina cejna xwe dikin. Ji cil û bergên Kurdî heta bi amadekirina qadên pîrozkirina Newrozan û komên ku tabloyên hunerî li ser dikeyên Newrozan tên pêşkêşkirin tên amadekirin. Komên Navenda Mihemed Şêxo ya Çand û Hunerê jî ji bo pîrozkirina cejna Newrozê ev demek e dest bi provayan dike. Koma Şehîd Welat a Govendê jî yek ji wan koman e ku bi armanca pêşxistina çand û filiklora kurdî û pêşkêşkirina wê di Newrozê de perwerdeyan dibîne. Rêvebera Koma Şehîd Welat a Govendê Sîdra Şêxmûs ji Rojava TV re axivî û diyar kir ku ew ji temenê 14 salî ve di nava komê de ye û niha jî provayan dibînin. Ez bi temen biçûçik bûm ez di govendê de bûm. Teqrîben emrê min 14 salî bû ez di govendê de bûm heta ana. Ji xwe wek her eydê Newroza em derdikevin beşdarî wa hefla dibin. Em ji xwe hazirtiyê xwe dikin berî Newrozê bi du meha meha Şibatê wa de û di hefteyê kamil de rojek tenê provayî. Di wê rojê de jî em du saet sê saeta prova dikin. Û ji xwe ku dibe ber Newrozê em provatê xwe zêde dikin û saetê xwe jî zêde dikin. Em di heftiya ku ji Newrozê re dimînin teqrîben em her rojê provatê xwe berdewam dikin. Rêveberê Komîna Govendê û Mamosteyê Govendê Îbo Hemê jî destnîşan kir ku hejmareke zêde ya ciwanan tevlî komê bûne û ew ê bi govendên rengîn derkevin ser dikeyên Newrozê. Rûnê, yek, du, cot. Ji xwe wek hazirtiyê Newroza 2025 rastî hejmarek gelekî xurt me ji ciwana kom kiriye. Ji bo wê nake jî yanî hêviya me di vê salê de heye û em hunera xwe, çanda xwe, tiştê me nê folklorî em gelekî li pêş bixînin. Ji xwe ji bo meseleyê prova û hatina wana û çûndina wana ke bi çi rengî ye. Ev ya berî Newrozê bi du meha em endamê xwe komî ser hevdû dikin ew xwe berê kom heye. Yani em hûn wek agahî em didin heme hevala û em komî ser hevdû bibin em çi herêmê bistînin çi govendê muzîk çawa ye cil û berg çawa ye em li gor wênakê em hazirtiyê xwe dikin. Ji xwe berî wênakê bi du meha em hazirtî dikin. Di heftiyê de careke ew car jî saetek ya du saet in. Ji xwe dikeve meha adarê de teqrîben dibe ji heftiyê sê car. Ew her sê caran e jî yanî saetê wa pir in. Li seranserî herêmê û ji bo pêşxistina çanda kurdî komên govend, stran, şano û dîlanan di nava kar û xebatan de ye û Newrozê jî ji bo xwe weke pêşbirka hunerê hunera kurdî dibînin ku biriya wê hewl didin baştirîn berhem ji bo gelê xwe pêşkêş bikin.